Mike Pompeo Wezîrê Derve yê welatê Amerîka di gotina xwe de li pêş endamên Peymangeha Yehûdî ya Ewlehiya Netewî ragihand ku welatê wî wê helsengandinekî ji bo hebûna xwe li Sûriyê careke din dirust bike ta ku Îran li Sûriyê heye ew yek dolarê Amerîkî ji bo ji nû avakirina Sûriyê pêşkêş nakin. Berpirsatiya derxistina hêzên Îranî ji Sûriyê li ser şanê rejîma Esed dikeve û eger rejîm garantiya vekişandina Îranî ji Sûriyê nede, Amerîka yek dolarê Amerîkî pêşkêş nake ji bo ji nû avakirina Sûriyê. Pompeo di heman demê de serbar kir ku rêveberiya Serokê Amerîkî Donald Trump dixwaze ku rewşa Sûriyê bi şêweyekî siyasî were çareserkirin piştî heft salên krîzê. Mercê Wezîrê Derve yê Amerîka di derbarê pêşkêşkirina alîkariyên madî ji bo ji nû avakirina Sûriyê û girêdana wê bi hebûna Îranê li Sûriyê di demekî de tê ku John Bolton rawêjkarê Ewlehiya Netewî yê Serokê Amerîkî Donald Trump mana Amerîka li Sûriyê bi hebûna Îranî û çekdarên rêxistina DAIŞê ve girê dabû û gefên tund li Îranê xwaribû eger gefê li ser hevpeymanên Amerîka li Sûriyê dirust bike. Tê zanîn ku welatê Amerîka di dema borî de ragihandibû ta ku hêzên wan li Rojhelatê Feratê hene çekdarên rejîma Esed nikarin derbasî Rojhelatê Feratê bibin û proja Esed û Rûsya û Îran wê neçe serî li Sûriyê.